Xwe bi qanûnekî bigire, ji xeyrî qanûnê Qur'an her qanûnekî dîneke, ew jî dibin ji dînê wan. Gerek Müslüman şiyar bin, nexapin bi wan hîlê wan. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an û Kabe ji me re ne çankaya û pût meclîsî. Qur'an dibê hukmê Xweda ji xeyrî wî delalet e. Hinek kafir jî dibêjin hukm temam ê millet e. Lewra em kafir naxwazin dewlet bibe şerîet e. Sahîhî Muslîm hedîs numarasî 80 de aleyhîsselat weselam wiha dibêje, yanî çi dibêje? Dibêjin elametê Îslamê, însanekî wesfê Îslamê ser bin, gereke va pênc tişta bîne cî, kelîme şehadet, peyre limêjkirin, peyre dana zekatê, peyre Remezan û peyre jî hec. Hecca beytê li Zîlhecê de gereke bîne cî, wextê ku ev însan wî bîne artiq ew dibîn hîmaya Xwedê û Resûlê nakê de. Artiq ew Misliman e. Kesek nikare jê re bê wela tu kafir e, tu muşrîk e, tu murted e, tu ji dînê Xwedê derketiye, tu fasiq e, tu facir e. Tiştekî wilo êgo bêje bi dilê bi distê xwe çi dike? Xwe davije agir. Çima xwe davije agir? Çunkî Nebî eleyhî selat we selam di hedîsê xwe yê sehîh de di heqê wê de zaf munebîhatî nakê û yarî nakê hene. Heta Nebî eleyhî selat we selam di di hedîsê sehîh de di heqê wekî weke ku min got însanek li mêj û taat û îbadetê xwe bîne cih û yeqra bibe ji bewlet kafir e, tu murted e, tu ji dîn derketiye di heqê wê de munebîhatî hene û û men'a wa va gotina jî kiriye. Heta dibêjin kî kî gotiye Abdullah ibn Ömer rîwayet kiriye dibêje Nebî aleyhîsselat weselam wiha gotiye عن ابن العمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قال رجل لأخيه يا كافيري فقد باء بها أحدهما فإن كان كما قال إلا ورجعت عليه dibêje êrgo zilamek ji birakî xwe yî dîn re bêje ey kafir yanî vê gotinê bêje ev gotin ji her duka yekî wê lê vegere ya ew ê bibe kafir ya tê bibe kafir dibêje Nebî aleyhisselat weselam eğer weke gote gotibe yanî li gora Qur'an û sunnetê û îrtîdad kiriye ji nav Mislimana derketiye û reviyaye fîrar kiriye waya derxistina şerîet mehkemesî di mehkemê de hukmê kufrê hatiye jêyînin ya jî tişt hukmekî Qur'ana mubînî tewatûr hukmekî ayetê Qur'anê û sunneta Muhammed aleyhisselat weselam tewatûr sahîh înkar kiribe wesayre dibe ew mustesna dibe eğer got newlo be îlla ew gotinê wê li te vegere. Yanî te îrtîdad bike te ji vî dînî derê te îmana xwe bi distê xwe bavî ji agir dibêje kî Nebî eleyhî selat weselam. Ji bo lo ey temaşewanê hêja gereke însanekî Misliman heta jê were çi bike? Gereke özellikle heta jê were gereke di heqê Mislimana de û îdia û îthamê wilo de neke. Çikî wextê ku wa îtham û îdia bike bi distê xwe xwe davîje agir. Gereke em xweş wê dîqat bikin. Ê ayetî kerîgme heye û Rûm suresî 31 de. Estaizu billah Ehmed bin Hanbel rehimullah li gora vê ayetê dibêje însanekî golmêj neke muşrîk e. Pekî em ê vê pirsê ji birayê xwe yê ezîz bikin. Însanekî golmêj neke muşrîk e. Pekî ku însanekî li mêj bike çawa dibe muşrîk? Sebebê nakê çi ye? İşte munîbîne îleyhî ve teqqûhu ve eqîmû salate ve la tekûne minel muşrikîn win tamam riya xwe bizîvirînin û têkevine sîratal musteqîm berê xwe bidine Rebbê xwe û jê bitirsin bere xewfek di dilê we de hebe û li mêja xwe bikin nebine ji muşrîkan. Xwedayê Teala estaizu billah di ayetê de wiha dibêje yanî dibêje ku li mêj û îbadet û taetê xwe bikin û nabine ji muşrîkan nebine ji muşrîkan demekî li mêj elametê Îslamê ye û wek sehîh hadîsa de Muhammed eleyhî selat we selam dibêje beynel kufrî wel îslam terkuhu sala di nava me û kufrê de ferq terkkirina li mêj e û heta hadîsa xwe de dewamaya de kî li mêjê terk bike îlla ewîna kafir e dibêje ê te dît hadîseke wî sehîh e es-salatul îmadul dîn dibêje li mêj stûnê dîn e Dîn ser piya dihêle, yew çawa ku stûn û qolonekî, dîwarekî xanî tine be, îlle ew xanî wê xera bibe, ew ê were erê, wê tar û mar bibe. Eynî keza wextê ku li Îslam însanekî ku etfa xwe û wesfê xwe ser Muslimantiyê bike û lê kêmasiya limêj û îbadet û taeta tê de hebe eyn weke xanîkî xirabe ye. Weke xirbekî ku însana terk kiriye û hatiye erdê bûye mala kunda û heywanê hov eyn di hukmê wê de ye. Yanî ti xêr û menfeeta wî însanî nagê kesekî. Heta Rîwayeteke Sahîheyn de Nebî aleyhîsselatu wesselam wiha dibêje, Estaizu billah, dibe Umîrtu en uqatilen nase hetta yeşhedû en la îlahe îllallahu ve enne Muhammeden Resulullahi ve yuqîmus-salate ve yu'tuz-zekate. Dibêje Nebî aleyhîsselatu wesselam, dibê Xwedayê Teala emrê herba însana kiriye li min. Gotiye bi însana re cengê bike, herbê bike ta kî bêjin bê la îlahe îllallah û Muhammed Resulullah û pey re li mêja xwe bikin û zekata xwe bidin artix ew wesfê ku Xwedayê Teala ji min xwestiye li ser me radibe dibêje. Yanî demekî Nebî eleyhî selat weselam wiha dibêje, demekî mana wê çi ye? Însanek wextê ku li mêj û taetê xwe bike ew wesfê Îslam. Xwe bi qanûnekî bigire ji xeyrî qanûnê Quran her qanûnekî dîneke ew jî dibin ji dînê wan. Gerek misliman şiyar bin nexapin bi wan hîlê wan. Quran û Kabe ji me re ne Çankaya û Qût Meclîsî. Quran û.